Qewet pêş te re. Sağ ol, Xwedê razî. Navê te bi xêr? Nezaket. Hevala Nezaket, tu çi dikê? Tu dikarî hinekî qala xwe bikê? Niha tu hiriyê li vê derê, nav ev tişt ev karê ku tu dikê navê wî çi ye? Heriye, dişom dikim organan. A niha tu çi dikê? A niha me şiv dikim. Şiv dikim, ziha dikim. Ziha dikim, dikim organan. Tu yanî tu dî niha di vê demê de pir zêde hiriyê bi kar nayînin hemû tiştê wisa hazirê amade derketine wan bêhtir dikirin. Hûn çima tu mesela tu hiriyê tercîh dikê? Herî rind e. Eriya tu tê de pir xwedan didî. Rind nine. Herî wer nine. Herî him temîz e him salixlî ye. Milet nikanî lomanê uğraşmişina wî. Ama ez mecbûr vê re uğraşmiştim. Erê ji bo tenduristiya mirov baştir e bêguman. Ê, va diha rind e, va diha salixlî ye. Em vî welata de ne gerê vana re uğraşmiş bin. Tu tenê li hêfa çêdikî yan tiştê din jî çêdikî? Balgîf, doşek, tiştê wisa. Balîfan çêdikim, doşegan, organan, yastiqan, kûsan, tevan dikim her qeydekî dikim ê. Ê çawa wî hûn her sal îca vedikin, dişon, paqij dikin, wisa şiv dikin, zuha dikin, dîsa çêdikin ne wisa? Ê dîsa çêdikin bîna wan xweş bî. Herî hewkî ki bîna xwe xweş ne wî rind nine. Bîna wî xweş bî. Zehmetiya wê jî pir e ne wisa? Zehmetiya xwe pir e. Zamanê te pir digrî. Zehmetiya xwe pir e. Lê tu dîsa jî dibe ji bo tenduristiya xwe bila. Bira hewî. Bira hewî hez dikim. Wele hez dikim. Dixwazim vê re uğraşmış bim. Stresa xwe tavêje tu çi dikî? Stres Lê didê lê didê. Wele stres davêm. Şopê çûm hundir, rûniştim car dihatim ber. Ey çi bikim? Ê baş e wekî dî tu çi dikê rojê tu çawa derbas dibe? Wele wekî dî jî çêlek hene. Çêlekan re uğraşmıştim. Didoşim, tînim, diwim. Ava dergûşe teze min re bûye. Ê. Wekî din zarokê te hene? Du qîz, qîzik û lawikî û avay teze bûye. Xwedê wan bêle. Xwedê razî bî. Lawik me zewicandiye. Ev e. Te çima wisa navber daye paşê te çêkir ji bo tu tenê nemînî? Ê wele ez hez dikim şukur kî hey. Pir hez dikim wele. Xwedê emrê wê dirêj bike azad mezin bibe. Xwedê razî bide yê we jî. Wele wer wekî dî jî em ho daran re uğraşmiştin, malê re uğraşmiştin, îşê gundan hay. Tu li gund dimînî ne wisa tu jî naçê û nayê? Gund dimînim. Zivistan havîn li gund im. Ê çawa zivistana vê derê pir dijwar derbas dibe yan na? Zor e, pir zor e. Heft mehan siwe li herdê ne. Heft mehan pûke dîsan jî merû hez dike. Çek zivistanê tu dînlemîş bî. Ê ji xwe gundê we xweş e wele. Wele ez pir hez dikim. Yanî ez jî bane dernediketim ji vî gundî. Na na wele hez dikim. Ez ji vî gunda de me ama hez dikim. Zivistana vira diha merû dînlemîş bî, diha rehet e, diha rind e. Ê hewkî zameta xwe heye ama rehet e, rind e. Yala. Baş e em spas dikin em zêde te negirin tu karê xwe bike hîn pir karê te heye qewet be ji te re. Ser çavriyê me re hatine hûn jî bimînin xweşiyê de îşê we jî rast bînî riya we vekirî. Tu çawa yî baş î? Baş im Xwedê ji te re baş im baş î dere rind e. Baş be baş be rind be. Baş e ê. Navê te bi xêr? Navê min Hezire ye. Hezire. He. Dayika Hezir tu çend sal î? 87 im. 87. He 87 im. Maşallah. Ê. Em dixwazin tu hinekî behsa çîroka xwe bikê, tu roja xwe çawa derbas dikê, tu li vir dijî yan ji derve hatiye? Wele te dî çîrokên dî hişê me nayêne. Em nika çîrokê berê bêjinê. Aqilê me nayêne. Gerek niha Turkê te tije çîrok û meselok bane. Êndî hiş nayêne, aqil nayênî. Aqil nayênî hiş nayêne. Bîr dikim. Bîra xwe dikim. Ê guhê min jî hevkî giran in. Guhê min jî giran in. Û wey dî jî me çi dî çîle çû derbas bû çû hema ew çîle rind wek vî zemata. Pa zemata daha rind ne ne rind e baş e hema xîn pirtir jî. Wey din bextîriya me berê hew jî baş û wek nika. Wek nika baş û wey jî saxiya canê we. Yani tu dibê berê pir zehmetî yê jiyanî hebûn lê dîsa jî dilxweşî jî hebû pêre. Ê wele dilxweşî û hema ji re heyî vayre te hema dilxweşî tune. Ji dilxweşî tune. Dixwaze hinekî tu behsa ciwaniya xwe bikê, te mesele li gund çi dikir, niha mesele tu xwedê tu ciwaniya xwe û vê demê didê ber hevdu çi guhertin hene? Cahiliya me derbas bû çû. Em çend salan çûn ez çiyan, me mihî dûrin digerandin. Çiyan digeriyan cihê ji ez hatim daha 15 20 sala İzmîrê de man mala me we İzmîrê de. Amerîkê min ket mir. Ha, rê xwe cihê. Ji wê jî em îndî risbelayê. Ji wê derê jî ez zivistanê terim Antepê havinîştên vira cem qîzan. Yê min lawik tune pênc keçik in. Keçik jî. Yanî çi ferq heye? Çi ferq heye? Baş in, baş in îdare bike. Keçik bêtir li mirov xwedî derdikeve. Êwele, êwele. We xeske xwe me ne bêxwedî neke. Pêşirî. Wey dî saxiya canê te indiya bêm çi? Canê te saxtir, gelek spas. Hon ser ba, ser çavan, xêr selamet, hon ser çavê me hatine. Ser çavê te nav gulan bê, gelek spas malî ava. Îşallah Xwedê rind dike. Tu çawa yî? Rind im, baş im, sağ ol. Tu çawa yî? Ez jî baş im, here bî. Bi dîtina we em kêfxweş û baştir dibûn. Navê te bi xêr? Navê min Altun. Dayika Altun. Ha. Îca em dixwazin hinekî behsa xwe bikê. Ha. Ê rind im, gênc im, cahîl im. Bavê me ebe zor da mêrik girtim çûm heqaret li me de kir. Qet ji te nepirsî ha îca îca bise. Derd giran e, derd giran e. Min re wî ji min hez dikir min jê hez nedikir. Mêra li hev kir û tu jî kirin qurban. Ha. Bavê me ebe zor da me, min nedigirt. Wele. Da paşê me bêrî dikir, me Ha bise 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 neçe wê dir ev mijareke girîng e gerek hinek em li ser bisekinin. Piştî ku tu danê ê we te çi kir êdî we li hev kir we çawa emrê xwe derbas kir? Me li hev kir. Xwedê dew çar zarû dan me. Dew çar baş e ku te nedixwest te xwestima netî çenda çêkê êdî. Nihe law pênc qîz. Nihe tene mirine pêncî xweş in. Ê Xwedê emrê wan dirêj ke. Sağ ol. Yê din biçûk dimirin yan? Piçûk de dimirin. Ha. Yek mezin bû qansêr lê derket pê çû. Ey di giş çar mehê, pênc mehê, yek salî, du salî. Awer. 14. Jî pir rind nebû. Mêrê min jî xwe marcî û diçû xoşkarê dilîst. Mêrik hîn sax e? Na na şukur mir. Ha loma tu rehe. Divê şükür min. Ey dîsa şukur min xwe rama xwe lêke. Da sonra me jî gundî bar kir em berê senceqê baş kuê da. Me bar kir em çûn Xarpetê. Em wê derê çend sala mir mêrik mir. Ma. Mêrik min rind bû. Ez diçûm koxê, ez diçûm kulbê, min zevî kulbe dikirin, min zewze top dikir, min bax top dikirin, diya xwe re bê me pê îdara xwe dikir. Pênc zarê min jî hebûn, hîna wê çaxê qicik bûn. A nika gir bûne, zewicîne, zarî xwe jî hene. Kes li cem te heye? Lawikek cem min e, pênc zarî, çar zarî xwe hene. Jina wî û zarî wî li cem min e. Yek jî cihê ye, zarî xwe tune. Yek ew di jî cihê şukur zarî xwe jî hene, mala xwe jî hene. Yek kirê daye. Yê me xaniyê me em kirê da nine. Diya xwe re bêm da. Tu zarokê te li vir in hemûyan li derve ne? Cem min e. Giş. Elezîz de giş cem min e. Tu jî li Elezîzê rûdinê. Tu mêvandarî hatiye vir? Ha misafirî hatime mala birayê xwe. Birayê me away çel rû heqiya xwe hatiye. Em hatine me çelê wî daye. Rama Xwedê li mirî we. Cara din spas ji bo te mala te ava bimîn di xweşiyê de. Sene söyle. Xatirê te. Em dixwazin tu hinekî behsa xwe bikî û xwe bi me bidê nasîn. Tu çi karî dikî, bi çi re mijûlî? Ê min salê min hat şeşt û sisyan. Maşallah. Lê tu ciwan xuya dike. Ê bi rastî jî me gelek gelek yanê zor li vî welata me dîn. Di destpêkê de zaroka me zaroka me de zaroktiyê de yan gerçek jî feqîrtî bû. Yani di wê dönemê de em li ber ber pêzûn, ber berxanûn û me li serê avan çiyayê ki li qarşiya xwe em diwînin dedî em teve vî lê geriyan Me pez lê çêrand. Ê dû re jî me dî kî dedî rizqê me li vê dera kar nabî, çê nabî. Em derketin metropolan, Îstenbolê. Tu niha li Îstenbolê dijî? Niha jî jiyana min li Îstenbolê ye. Em ji me Îstenbol jî em qayîl nebû em çûn sala 1077 de ez çûm Almanyê. Çûm Almanyê ji wê em. Çar pênc salan di Almanyayê xebitîn û car de em hatin welat, li welat dîsan karê em bikin, karê werê baş tune bûn û em îca jî çûn İsviçrê. Çûm İsviçrê ez pênc sal û nîvan jî li wê mam. Me li wê derê jî gelek xebat kir. Em car di şova veyran zarokê me li vê derê û em şova veyran welat. Li welat jî em neskiniya me zarok girtin em çûn metropolê Îstenbolê. Em çûn Îstenbolê. Li wê derê jî me anê ticarî taksîk min heyî. Me li wê dest pê kir û qederî 30 salî jî em li ser wî meslekî dewam dikin. Yanî rizqê me li ser çar tekeran bû. Û niha jî tabî yaşê me hatin mezin yanî hatin çîkî em daha nikanin di metropolan de xebatê bikin. Û min tabî kê xebat dewrî kurê xwe kiriye. Niha ew di xebatê de yê. Tu vegeriyayê gund yan na? Vegeriya me gund ez wela havînî li vê derê mehekî du mehan sê mehan car heyî. Em li vira jiyana xwe dikin û wekî dî jî terên zivistanê jî Îstenbolê ne. Ê jiyan li vî melmeketa xweş e. Ez bibêjim em terin ber denizan, em terin ber denizan heftekî ya du heftan em bimînin û ji wê tedî em yanê kêf wa me xweş nabî em yanê em nikan li wê derê jiyanê dewam bikin. Em tên vê dera bi mehan, du mehan, sê mehan, çar mehan jî em bimînin qey yanê kêfa me ji welat re tê, kêfa me ji ji vê topraxê re tê, ji vî erda re tê, ji vê hewa temîz re tê. Ji ber ku xwediyê vir in, ev ax jî xwediyê we ye, ji ber wê ye dikişîne yanî mirov. Dikişîne yanî xwe eva topraxa tabî kî va xweliya vî melmeketa me dikişîne. Em jiyana me di vir de bû. Dayika Nîgar, tu çawa yî, baş î? Ê baş im. Ku baş im de extiyar im û nikanim û wî laka destê min girt ez pir nemar dikevim jî. Pir derbasî bê. Xwedê te silametî bike. Me berek zav û zêj xwedî kir. Niha jî kes dêrîva nayê. Çend zarokê te hebûn? Şeş law bûn. Şeş law bû yek cahîl û min mêrê vê jinka, mêrê vê bûka min. Zariyê wê hûrûn wê tebev. Ê niha kes li cem te nîne zarok? Êva bûka tenê ye. Deva bûka tenê ye ew ê lawkê me vê ro qezî kir. Ew jî wanî ke li der e. Ew jî nexweş e. Qîzikê kaze heye. Gerê bim xwînê bidinê. Nexweş e ew jî? Nexweş e dê. Şifa xêrê jê re dixwazim. La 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 la. Ê welleh. Ê tu çend salî yî? Welleh heftê heştê sal he. Ê. Xaltî dibê not heye rast e? Ê were doxrî ye. Ez nizanim ew dizanin. Vê wele min bîr kiriye ên da aqil tere em extiyar in. Nana tu hîn ciwan xuya dike wele. Wele. Ê hadê em dixwazin tu hinekî qala rojê xwe yê berê bikê tu niha dibê Rojî? Rojên berê, demê dema ku bihurtiyê çûye erê. Qeziyê berê wele de berê me îş kir û me kar kirin û me birek zav zî çû feqîriyê xwedî kirin û niha jî xwe re li her yekî xwe ya têranin beranin û em nayînin û îro. Qet bi ser te de nayê naçin zarok? Me zarok bavê wan vê payîza vê zivistankirina bir Heyder navê xwe Heyder û. Serê te sax. Horiyan bî hevalê horiyan bî hevalê Tu jê xweş bûyî? Jê xweş bûm. Rokê diya min nego, bavê min nego, qeziya xirab min re nego ji min hez dikir. Te jî jê hez dikir. Ê wele min jî jê hez dikir. Hîn jî wer bîra min dikevî çi zanim. Ê wele. Negirî negirî. Hûn bi hezkirin zewicîn bi hev re ne wisa? Ê wele, ê wele. Xweze vê tayê me hebû de hez dikir. Em ha ha extiyar û ev jî extiyar û. Ha em extiyar û cem me vir niştû betanî jî hat ser me û ez paçî dikirim. Ê wele, ê wele. Min jî paçî dikir. Niha niha pir têkiliyê wisa tune niha niha pir kes dûrî hev in bi hevdû re nadin nas tênin ji hevdû dûr in yanî kes kesê di emrê we de wisa xwezî her kes wek we bûna wek we ji hevdû hez kiriban. Bila serê te sax be. Cihê wî jî cinet be. Allah Allah yê dê û bavê we jî yê we jî qurban. Baş e hadê em ê xatirê xwe ji te bixwazin. Em spas dikin mala te ava ji bo her tiştî û niha bi xatirê te. Te re jî oxir bî. Dayika Fîncan, tu dikarî hinekî xwe bidê nasîn, ji xwe re, ji me re qala xwe bike hinekî. Wele xwala nasî çi em berê welêt û xwe re welêt diskiniyan. Çend sal in jî em li vir ninin. Çûn Îzmîrê. Îzmîrê jî sekinîn derbasî Ewropayê bû. Li kû jê re Ewropayê niha? Em li Fransayê ne. Çend sal çêbûn? 28 sal dibin. Awer wekî dijî bêjim. Tu her tim diçê welat tu tê ne wisa? Erê diçim welat têm. Her her sal na çend sal in natime. 11 sal in natime. Demek dirêj çêbûye. Diya min çû heqiyê hatim çar rojan sekînim çûm ê vir de natime. Rehma Xwedê lê be. Yê sağ ol. Baş e li wê derê jiyana we çawa ye hûn çawa meselê tu bi çi re mijûl in? Xwe re malê re zaroka re diçûn der tên digerin diçûn meşan wer wekî dijî başî. Tişkî pir biaqifim jî tune welle. Em dibên ha Turkê te tije ye welle. Welle wexta merû ney ser ewikê tujî ye were ser vala dibî tu zanî merû ê merû bîra xwe dike. Ê welle bîra. Tişt nayê bîra te. Welle qet niha wa qet tişt nayê bîra min. Ê na xwe stranekê bêje ji me re dibên dengê te pir xweş e. Ê welle dengê min xweş ne jî yekî bêjim çi weke. Nizam wayê li derdorê. Ê we min berê pir dizanî û ema min bîra xwe kirine. Zû da min ewk nekirine, negotine. Ê de nexwe em em li benda te ne ka tê ji me re çi bêjî. Ez ê yekî bêjim bê xatirê we nezam jî bêjim. Porê hevala min sor e, porê delala min sor e, paşta guliyê gilor e, bi şiştina xelkê çi zor e. Paşta guliyê gilor e, bi şiştina xelkê çi zor e. Day hevala mi bere, day delala mi bere, Sê salan ber jêr birin xerîb xerîba mi birin, Day hevala mi birin, day delala mi birin, Sê salan ber jêr birin xerîb xerîba mi birin. Gelek spas ji bo stranê te, ji bo axaftina te herebî. Bê we jî, bê we jî sevketin, riya we ronî, her kes riya xwe xêr xweşî here mala xwe şûna xwe. Gundekî we xweş heye, jiyana we çawa derbas bûye hinekî jî behsa wê bike. Me hate çerdiye wer derbas dibe. Min hê tiştek nedîtiye ez nû hatim. Em soyê radin ten du çêlekê me hene. Em wan çêlekê xwe didoşin tînin şîrê xwe germ dikin ha li hîm dikin dewarê xwe rast dikin tere çiyê. Wele yê valê tên Dewar dewar pir heye yan? Yê min du çêlekê min in zêde tune he. Yê hevalan hene. Kul kî bikanî qaytê dike xwe re ew ka xwe derbas dikin. Tu li gund dimînî ne wisa tu naçê derve? Ez li gund dimînim du mehan terim Çewlîgê. Ê zivistanê du mehan sê mehan tem Çewlîgê sikirim biharî ji tên vira. Çima hûn li gund namînin? Ji ber ku tu dî şert û mercê zivistanê zehmet in hûn diçin yan tiştek din heye? Erê zarokê min du zarokî me hewn li vir meytew tune û me jî neşandin dûr. Me berin bi Çewligê dan xwendin zarokê min nexwende. Na zarlakî kurkî min çiye Belçîkayê yek jî ya Çewligê de. Ha daha ez jî natim got bihar bihar tên payîz payîz terim. Ez û hevalê xwe û xezûrê xwe ne. Wekî din kes tune mala me. Hûn hemû diçin ne wisa Çewlikê dema zivistanê? Em hev re tene hev re tên. Ê çawa mesela ev der xweştir e ji bo we yan Çewlik? Ê lê welatê Meryan diha gundê Meryan diha xweş e. Îmkan wer hatin em dêma wer dikin. Ev ji welatê me ye. Çend kîlometre dûrî vê derê ye? Pir tune. Riya nîv çel deqey falan e. Nêzik e rind e em terin welatê welatê ev ji welatê me ye va ji welatê me ye. Em terin. Zarok li cem te tune ne ne wisa? Na kur du kurê min e. Yek ew Bîngolê Çewligê. Yek jî çe Belçîkayê. Tu jî diçe Belçîka qet yan dervê welat tu naçî? Neçime dere. Gund bêtir neçime dere. Ê lawikê te wê derê tê û diçe yan? Na lawikê min nikarî were. Na. Beriya beriya pênc salan kiriye nikarî were. Zeman kî were yê. Ê wê zeman heye ew ê wisa de ne nemeşe yanî heye ew ê wisa derbas nebe merheba ji te re. Navê te çi ye? Navê te çi ye? Ka navê xwe bêje. Navê xwe bêje. Rûken. Rûken. Rûken tu çend salî? He. He? Tu hin salî? Em gelek spas dikin ji bo parvekirinê te, mala te ava, bi xatirê te. Derbazî serketin ji gelê me re. Wisa li binê dara sêvê pal daye li ber hînkayê. Xêr hatine, ser çavan hatine. Ser çavê te neyêşê, gelek spas. Navê te bi xêr? Navê min Şerîfe ye. Ez Qereqocanê rûdinim. Tu ji mêvandarî hatiye vir? Hatime mala bavê xwe. Çelê birê me em hate çelê birê xwe. Me çelê wî do xilas kir. Îro jî em bira ne siba bi xêr em tên Qereqocanê. Hûn ji xêr hatine, ser çavan hatine. Ser û çavê û nav gulan bê gelek spas. Wele kêf kêfa me ye. Kêf kêfa we ye. Çi qis. Em hatine îro bûne mêvanê gundê we, bername çêdikin, me got em silavek bidin we jî, we jî nas bikin û îca hûn ê çi ji me re bêjin kerem bikin. Ez ji dim hûn xêr hatine, ser çavan hatine. Em pir sewmîş bûn hatin vî baxçe em rûşê baxçê mala apê min e. Wele em jî pir kêfxweş bûn, gundê we jî pir xweş e, min pir eciband. Pir xweş e, pir baş e. Em jî hatine wele misafiriyê, ez çi we re bibêjim. Tu dixwazim tu hinekî behsa jiyana xwe bikî. Mesela tu çend salî ji vî gundî derketî? Ez zînan bike 50 sal heye vî gunda derketime. Min zemankî bêrî dikir. Pezê me hew. Tu çend salî bû wexta tu bû bûk tu çûyî? Ez bûm bûk ez dew neh salî filan û. Ez çûm gundê Qirxilê. Belkî hûn nizanin jî navê gundê ez gelin çûm Qirxilê. Pir rind û îsanê xwe pir baş û min rind kir. Me pezê xwe da çûm Almanyê. Ez 36 sal Almanyê yaşamıştım. Ez wê du mehê hatime Qereqocanê. Tu bi tevahî vegeriyayî yan tu dîsa biçê? Ez dîsa biçim. Ez payîzê saet onuncuyê de gîne terma Ewropayê. Hatime vira seyatê. Ewa degişt. Tu jî havîna tê û zivistana diçê? Zivistana terma Ewropayê. Ê çawa mesela dixwazim ji te jî bipirsim, jiyana vir û ya Ewropa dema ku tu didin ber hev, yanî kîjan bêhtir bala we dikişîne, kîjan bêhtir li xweşiya we diçe? Ewropa tabî daha xweş e, daha her qonîkê de her. Ewropa xweştir e? Na bira hewa xwe xweş e, Ewropa jî daha kurtîla xwe, daha rehet e, doktorê xwe. Yanî jiyan li wê derê hinek hesan e, ne wisa? Eynî, herê, eynî. Degişik tiştek ji te ne, kurê zarî me giş li wê ne, 8 zarî me hene. Sê tane law in, pênc tane qîz in. Heyeta wan giş rind. Hemû li wê derê ne. Hemû li wê derê ne. Heyeta xwe pir rind in, pir rind derbas dî. Ew jî tên diçin yan? Ew jî tên îzinê ter. Heyeta xwe pir rind derbas dî. Duruma me jî çok şikir pir rind e. Ez pênc mehê xwe vira diskim de tek re tem Ewropayê. Em spas dikin malî ava. Teşekkür dikim we re. Hûn xêr hatine ser çavan hatine. Ser çavê te neyêşê spas. Spas dikim. Li mirgê li mirgê lo lawo li mirgê li mirgê li mirgê reşka reş reş mirgê. Li mirgê li mirgê lo lawo li mirgê li mirgê li mirgê reşkonê reş mirgê. Wî peyay kotikilê lo lawo li mirgê Wî peyay kotikilê reşkaneş li mirgê. Wî peyay kotikilê lolawo li mirgê. Wî peyay kotikilê reşkonê reş mirgê. Wî kotî cêbikilê lolawo li mirgê. Wî kotî cêbikilê reşkaneş reş mirgê. Wî kotî cêbikilê lolawo li mirgê Wî kotî cêbikilê reşkonê reş mirgê. Wê cêwê sêbikilê lolawo li mirgê Wê cêwê sêbikilê reşkonê reş mirgê. Wê cêwê sêbikilê lolawo li mirgê Wê cêwê sêvikirê reşkonê reş mirgê. Wê sêvê gezikilê Leylawo li mirgê. Wê sêvê gezikilê reşkonê reş mirgê. Wê sêvê gezikilê lolawo li mirgê. Wê sêvê gezikilê reşkonê reş mirgê. Lolawo li peyakî jelîtê lolawo li mirgê. Peyakî jelîtê reşka reş reş mirgê. Peyakî jelîtê lolawo li mirgê. Peyakî jelîtê reşkonê reş mirgê.